Rojava'da özellikle halk seferberlik ruhuyla direnmeye devam ediyor. Hem Türk devletine bağlı çetelerin saldırılarına karşı hem de ETŞ çetelerinin son dönemde gerçekleştirdiği saldırılara karşı halk köylerini, toprağını, sokağını korumaya devam ediyor. Bizler de Süveydiya Koçera bölgesindeyiz. Buradaki halk hem nöbetini tutuyor hem de aynı zamanda günlük yaşamını devam ettiriyor. Özellikle burası çetelerin bulunduğu yere 5 kilometre yakın bir yer. Burada halk kendi nöbetini tutuyor. Bizler de günlük yaşamı aynı zamanda köyde tutulan nöbeti siz değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. تمام بس شوف هم له عفوا. Merhaba ya. Serçava. Ya bu ün hem nöbetê xwe parastinê xwe dikin hem jî hûn axa xwe ne xaniyê xwe de ne terk nakin gundê xwe. Tu xwazî çi bêjî? Ez dixwazim bêjim û mesaja me bigî dinyayê û gelê Kurd teva em sengera pêş ya şerdana gundê Swêdiyê em li pişta şervanê xwe ne û em axa xwe ticarî bernadin em li ser vê axê ji dayik bûne em li ser vê axê bimirin. Û bila her kes bizane moralê me gelkî bilind e em gundê Swêdiyê em ticarî bibîne tiva tu dibîne çawa gundî yanî mil bi mil bi şervanê xwe re kar û xebatê dikin û em dixwazin mesajekî bigihînin dinyayê tevayî çawa xelk mafê me binpê dike û ev çete dixwazin welatê me ji me bistînin em ticarî dev ji axa xwe bernadin û em ê û ya herî giring ji me re em yekrêziya gelê Kurd em dixwazin Kurd îro li her derê dinyayê li ser piyan e amade ne û em jî wek wa wek şervanê xwe em ê axa xwe biparêzin. Peki çete dixwazin 5 kilometre nêzîkê we ye hûn li vir jiyanê xwe normal berdewam dikin. Dixwazî çi bêjî çete gawa hatin êrîş bikin ji xwe şervan çeperên pêş de hene. Dixwazî çi bêjî? Çete nikarin pêş de bên ji ber ev ne carekê em dibînin 2013 wexta eynî ev çete hatin xwestin xaka me dagir bikin fîşek li vê dê li gund diketin dîsa em dîsa wek wê rojê em ê li ber xwe bidin û em nahêlin û em tu hesaba tu çeta ra nakin tu çeta nikarin ji ber ev qa şehîd 15,000 şehîd me danîne em vê axê bernadin. Tu carî jî em axa xwe bernadin em ê li pişta şervanê xwe bin û em ê yekrêziya gelê xwe biparêzin û em ê dengê xwe bigihînin dinyayê çawa xwişk û birayên me Kurd li her çar aliyê dinyayê rabûne ser piya em jî li ser piya ne û em di amadebaşiyê de ne em tu carî dev ji axa xwe bernadin moralê me dîsa em dibêjin bilind e û em ê axa xwe biparêzin çi rengî bi. Spas dikin ji te re. Serçava. Spas. Ya dê merhaba ji te re. Ya dê me dît yanî hem hûn parastinê axa xwe dikin hem jî parastinê mala xwe dikin hûn mala xwe de ne jiyan dikin hem keçikê te malbat giştê bi hev re ne. Dixwazî çi bêjî? Çete 5 kilometre nêzî we ne. Dixwazî çi bêjî? Xwedê ez dibêjim bila serkeftin ji Kurda re bê û Kurd pêş bikevin û Kurd bin yek û Kurd pişta hemû pişta hev bigirin berdin çeta wa wir de bimînin. Ew çete 5 kilometre nêzîkê we ne. Hûn li vir jiyanê xwe normal dewam dikin. Ew jî mesela tiştekî normal e. Dixwazî çete re çi bêjî? Dixwazî dinyayê re çi bêjî? Ez dixwazim Kurd hemû bine yek û pişta Kurda bigirin û mala çeta xirabê. Spas dikin. Ehla û sehla. Merhaba. Çawayî? Başım. Zanî min ana jî pirsî ya dêre. Çete 5 kilometre li vir in dibêjin em êrişê gundê Swêdiya Koçera bikin. Hûn jî li vir jiyanê xwe normal dikin, jiyanê xwe dewam dikin. Tu xwazî çi bêjî? Ev erd ne erda ye ku werin ji me bistînin. Em dev ji axa xwe bernadin ku çi bikin em Kurd nakevin jî. Peki mesajê te dawî de çi ye ji bo Kurda re? Em Kurd ji xwe yek in û em ê her dem destê me êk wete jî û em dev ji ku di bernadin. Em dev ji axa welat xwe jî bernadin. Spas dikin. Merhaba ji te re jî. Tu dixwazî çi bêjî? Mesajê te çi ye ji bo gelê Kurd re, ji bo van çeteyan re? Em Kurd yek bin, ew bên em ê êrîşî wa bikin û ev erd erda me ye, erda bav û kalê me ye û em dev ji vê axê naberdin û em her dem bi qeseda xwe re ne, em bi şervanê xwe re ne. Spas dikim. Spas bo te jî. Merhaba ji te re jî. Tu dixwazî çi bêjî? Mesajê te çi ye vî gundê Swêdiya koçera de? Gund gundê we ye, ax axa we ye, çete dixwazin dîsa êrîşê vî gundê bikin. Tu dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim bêjim em Kurd hemî yek bin, em destê hev bernedin. Ax axa me ye. Înşallah em hemû Kurd bibin yek û em dev ji axa xwe bernedin û gundê xwe bernedin. Spas dikim.